Bînerên hêjan hat van kêliyan de li hinda di garaca Sînaa bi taybet gel û him jî kesên ajokar kom bûne daxwaza mafê xwe dikin li gorî li gorî ku ewna dibêjin bihabûne û û her wekî din ku aliyê sînaa jî yanî kesên ku derin seyara xwe çêdikin gelekî zehmetî dikişînin û biha ne. Bi vê yekê jî kesên ku soz dabûn ku bi wan re bibin alîkar ji aliyê kirê seyaran ve hinekî zêde bikin lê heta niha tu gav nehatine. Me dixwest ku em xwe bigihînin cihê pêwendîdar re lê hinek kar hebû ku nikaribû me hevdû bidîte lê hinek kes li vir hene em dikarin bêtir em melûmata ji wan bigirin. Niha xalo dem baş bû te. Alo wisa li ser çava. Em dixwazin nas bikin hûn kî ji bo çi derketine vir? Em ez reîsê xeta Qamişlo Dêrikê me bavê Raman. Em derketine ino ev kirê me re nawafê. Beriya demekê me telebe li îdara xwe ya neqabê kir, îdara Til'a me got xey ev tişt me re kir kewno neqaba muhamiyê me ye. Got teleba xwe rê kin ji neql re û ji we re biwafeqin. Me telebe rê kir neql, neql lijnek şekil e. Wa lijne şekil e çûne sîna û hatin dî eshar du edaaf çûne ser. Bînaen ser wê tesîrê wafiqandin got ino ev kiriya hanê bi van şivêra re nema diwefê. Mazot nefsa emeliye ye. Mazot 25 litir carê me dibirin û dianîn. Nema ew 25 litir nema te dibê tênê. Lîno du saet û nîva di rê de dimênê. Demên kirin em ê bêjin xeta Tirbispî 8 litir mazot didê de. 8 litir mazot têrayî çi bikê? Xeta Sêmaka diçe Sêmaka diçe Welîd 28 litir mazot didiyê de. Nema têra wî jî dikê û kêrê miriya.